Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnallahe la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. İnnallahe la yugayyiru bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Eweye müşkila me cemaat. Bo kurê te guhê te naket. Bo piçûkêt me cahilêt me saet yek û dûy nûranê de rabin û nêja spêdê nakin. Sebeb çi ye? Bo kiça min û te bêhicab e? Sebeb çi ye? Bo bereket di malê te de niye? Sebeb çi ye? Bo meaşê te li hemê zêdetir jî bît pişkarî ew ê dî naket. Xemek dê hêt 10 dê çin, 10 dê hên pênc dê çin. Bo duayê te qebûl nabin. Hemû rojê mişkîle, mişkîle, mişkîlê te zêdetir in. Bo! Li ber hindê innallahe la yugayyiru ma bi qewmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Xudayê tebaraka teala dibêjîtin çi cara ez wez'ê qewmekê yan aîleyekê ya şexsekê nagorim heta nefsa xwe negorît. Heta wez'ê xwe negorît, heta tobey nekey bigerê we nik Rebbil Alemîn, heta nerabiya we yan nûêja spêdê, heta kur û kiçêt xwe jina xwe ranekê bo nûêja spêdê. Ewe çi teğeyyirek e? Dê rabiya we kurê min mandiye şevê dî yê se înternetê bûy bila ranebîte we. Dilê min pê disotê. Rast nabêje. Rast nabêje. Çunkî kurê te nûêja spêdê nekirbît heta nûêja hêwarê kafir e bê sual û cewab. Bê xweş e te kurê te bi kafirî bimrît. Naçêbît. İnnallahe la yugayyiru ma bi qewmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bo bereket di mala te da niye. Çunkî te xwe negoriye. Dilê te yê li dû alemê. Behsê wê dê key, behsê filtanê dê key, kahê behsê nizanim kê dê key. Çawê tê şerefa cîranê te. İnnallahe la yugayyiru ma bi qewmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Hiç qewmekê, hiç ailekê Xwedê wez'ê wan nagorî heta nefsa xwe negorî. Nebêje wellahî sûca Xwedê ye duayên min ê qebûl nabin. Berê xwe bide nefsa xwe bo duayên te qebûl nabin. Bo bereket di malê te daniye. Berê xwe bide nefsa xwe bo kiça te bê hicab e. Berê xwe bide nefsa xwe bo jina te bi guhê te naket. Berê xwe bide hesaba nefsa xwe. Nefsa te ya paqij niye. Çawê tê li mala alemê yekê dê bîne xaniyekî ciwanê heye ya trumbêlekî ciwanê hey li ba te bêjin eş maşallah pîroz e îşallah Xwedê zêdetir dê dê. Kure wer kî weyna? Xuda bizane li kî we diziye. İnnallahe la yugayyiru ma bi qewmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Dixwazi wez'ê te di qebrê da xoş bît, nefsê xwe bi nefsa xwe bigore li dinyayê. Dixwazi roja ku cilkê te li ber te kirin û serê te şuştin û tu dana di qûnka trumbêlê da ku de'ye nadê li wê dinyayê biçe qûnka trumbêlê da. Debî pêşiyê siwar be, dê te danê ne pişta wê trumbêlê da. Çi balga jî nadan ne bin serê te, betaniyekê dê diger te hinêrin, ew jî dê hê te we. Halê te çi ye hingî? Nefsa te îlla men etallahe bi qelbin selîm. Hingî jî nefsa nefsa te dilê te diger te da. Aya te xedir li kê kiriye? Te heqê kê xariye? Wellahî, wellahî, wellahî malê heram bereket tê de niye. Jina te bo nexweş e kayê bêje min. Çunkî nefsa te pîs e. Malê te bo bereket tê de niye. Nefsa te pîs e. Duayê te bo qebûl nabin. Duayê kafira qebûl dibin. Çunkî tu zulmê alemê dikey, nefsa te pîs e. Heqê alemê dê xwe, xeybeta alemê dê key. Lo spêdê dê rabî o kay fêlêr kê bikem dawî dî bikem. Çenda li hingo sê cara sê xutbe lê çûne li jiyana wan. Hemiya min jî bes min tobeyê kire. Be hingo. Nefsa hingo ewe nefs e tu nehêye niwêja xwe dibê nefsa te pîs e. Stodê Xwedê wez'ê te gorî, te guhê li dengê minarê hey, tu li rûniştî û nahêye hurmeta nivê roja cim'e tu qebûl nakey ku bêye nivêja cim'e. Ma pêxember nabêjîtin her kesê cim'a xayîb bû dê dê ewê dî kutibe min ewê dî men xabe selase cim'a Kutibe minel munafiqîn, ku munafiq dê xe ewê dê te derê. Axir Xwedê sto dê miqam mina wez'ê munafiqi gorît. Zane? Xwedê sto dê wez'ê munafiqi gorît. Taba Allah ala qulubihim Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît. Birayê min, wellahî wellahî bigerênewa nefsa xwe çêken tobeyekî misteheq bikin li ewro. Heqê kesekê sehengoya here îtizarê lê bikin heqê û bidenê. Dilê kesekê te eciz kir ge pêk were wa. Dinya hindê naynî. Zane? Ve li ber hindê beşqem Xuda li hingo bibîte Xudan. Beşqem Xuda li me bibîte Xudan. Wez'ê me xirab e çunkî me Xudan niye. Xuda Xudanê me niye birayê min. İnna Allah la yugayyiru ma bi qewmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Xuda qewmekê nagorî heta nefsa xwe negorin. Îca bêne si qewma. Wê rojê ez çûme gundê Hêrdinê, gundekî lêre, ew ê ku pê nizanî. Çûme mala yekê li Meznêt Mihacira, got ez çûme mala yekê xelkê gundê tenîşt wan. Gotin min gotê ew gunde milkê te ya, milkê mala Seytaha ya, gotin milkê mala Seytaha ya. Min got bi hemû xelk heqê gunde didin tu bo nadin. Ez mêrçak im, ez nadem. Kurê min jî ridînekî hindeyê pê we xaniyê li ser erdê heram çêkire û xwe bi heme misilmanê dinyayê jî nade. Ey kilaw çî? Tu ku wê ridînê de alimê xapîne, ma xudayê xwe yan xudayê dê xapîne. Gotê dibêjte me ez heqê milkê nadem, belê milkê mala Seytaha ye. Be tu dê çi key sibey tu qebri da. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin her kes. Biste mirtikê kesekê dagîr ket Xuda dêt heft tebeqê cehennemê bete xarê. Fayda te nade ew milk û herame du min û te nahêtin. Inna Allahe la yugayyiru ma bi qewmin heta yugayyiru ma bi enfusihim. Aya ew qewme rojê pey pek we rabû biçit bêştê kuro tu sto dê heqê mala Seytahayê xwe yî. Ha? Tu sto dê heqê mala Seytahayê xwe yî. Hey bê îman! Ya dê heqi de ya dê name çiye derê. Heta Xuda wes'ê hingo bigore. Xuda Xuda li hingo bibite sahib. Li heqê bibine sahib. Da Xuda li hingo bite sahib. Li be hindê ez dibînim wes'ê ew memlîketê ew min ew cemaetey li heme dinyayê xirabtir e. Çunkî yekê heram dixwat kes dengê naket. Innallahe la yugayyiru ma bi qewmin hetta yugayyiru ma bi enfusihim Xuda wez'ê hingo nagorî heta hing bo heqi ranewestin. Heta nefsa hingo dewayê heq neketin. Ma ewe ye heq. Li pêş çavê min û hingo xedir lê re kesekî bête kir em jî sakit bîn. Ya dê yek dê yek dê te nek hingo. Wellahî ez heqê mala şêxê nadem. Kuro tu jî nede. Li ba tu bêjî kuro ne'letî. Tu dixwazî min bixapîne, şeytanê hinarê tu bixapîne. Were dê nede ne. Innallahe la yugeyyiru ma bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Li ba hindê wez'ê cemaetê ho şîrîn e. Ho heme alem bûnê hindek xelk tişta nabine tiştek. Çimkî nefsa wan pîs e. Çavê wan ê li mal û milkê heram. Innallahe la yugeyyiru ma bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Tu xaz biçûkê te salih bin. Xwe bigore. Da Xwedê li te bî bide sahib. Tu xaze mindalê te salih bin, xaze bereket li mala te hebît, xaze jina te guhdar bît, ya mêrê te hagaw li te hebîtin, yan berê xwe bidê rizqê te bereket bikewîtê. Kilîla wê çi ye? Debî tu nefsa xwe bigore. Xwe bo kesek li şîrê Xwedê nede. Kurdî dibêjin xwe şîrê Xwedê nede. Bo kesê xwe şîrê Xwedê nede. Pêş heme kes ege min xedire kir, min zulm kir, werin destê xwe dirêj kirine min bêje ya şêx te xelet li te xedir li filanê kir. Ger te na him bo aza nebîtin li min dest pê bike. Paşî li xwe dest pê bike, paşî cîranê xwe, birayê xwe, wê xwe dest pê bike. Innallahe la yugeyyiru ma bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Wekî çiya malê bereketê ketê mala te, bereketê ketê biçûkê te. Cahilî ne. Da behsê hin gojî bikem ew ê list ê na bangê îşayê de ye ser telefonê heta bangê spêdê. Wekî bangê spêdê de xîret nake ravîta nûja spêdê bike rast dê nivîtin. Xwedê dêsto te çêket. Xwedê dêsto fikra te xoş ket. Xwedê dêsto dereca te mezin ket. Eger tu şev roj li Facebookê wextê zikrê Xwedê jî hat guhê xwe bigire. Eger bixwaze ey cahil. Eger bixwaze Xwedê li te bibite Xwedan. Xwedê li te bibite sahib. Eger bizane misteqbelek, ayindeyekî baş te hebî, ruha min nefsa xwe bigore. Eger berê xwe bideye tiştekî xirab jî hizar tiştê baş berê xwe bide. Yekê tiştekî xirab bo te hinar, bêje şerm e, exlaqê min li wan e nîye ew ê ku ez tu şane tu bo te nêre. Na tu jî neçi bo yekî dî bêhnêre. Çunkî ew jî bo çend nefera bêhnêrî gunah bo te ye.